Temaşevanên hêja dem baş em li Konsuliya Giştî ya Rûsya ne li Hewlêrê. Li wê li vê derê me stûdyoyeke biçûk amade kiriye. Li gel min Konsulê Giştî yê Rûsya Federal e Maksim Robîn e. Em ê di vê hevpeyvîna taybet de tiştekî xweş ji we re pêşkêş bikin, hevpeyvîneke baş çêbikin. Bi xêr hatî birêz Maksim. Spas, bi xêr hatin. Çawa baş î? Ez baş im, ez gelek kêfxweş im ku li vir li Herêma Kurdistanê me. Ez pê şahnaz im ku nûnertiya welatê xwe li vir li herêmê dikim. Em jî bi xêratina te dikin birêz Maksîm. Zor spas ji bo vê hevpeyvînê. Bi xêratî Kurdistanê. Em ji xelkê Rûs hez dikin û ew li cem me xelkekî bi qîmet in. Ji berê de pêwendiyên me yên dîrokî hene. Ez jî hest pê dikim, bi taybetî li Hewlêrê ez hest bi vê hezkirin û rêzê dikim. Tu hinekî fêrî kurdî bûye li vê derê? Kêm, çend peyvek. Hinek gotin. Erê, ez tembel im. Erebiya te baş e xuya ye. Ez hewl didim bi awayekî rast biaxivim, belê. Piraniya dîplomatan, bi taybetî rûs û sîn bi erebî baş dizanin, baş dikarin biaxivin. Erê, sîstemeke me li Wezareta Derve heye, girêdayî zimanê deverê ye. Kesên zimanê erebî dizanin li balyozxane û nûnertiyên me yên dîplomatîk ên li Rojhilata Navîn dixebitin. Ev cihê te ye? Ez ê li vê derê rûnim û pirs bikim birêz Maksîm. Pirsên min girêdayî pêwendiyên di navbera Rûsya û Kurdistanê ne. Pêwendiyên dîrokî di navbera gelê Kurd û gelê Rûs de hene ji berê de heta niha berdewam in. Pêwendiyên bazirganî, siyasî, dîplomasî, şerê Ûkrayna bêguman zor girîng e. Ez amade me ji bo ku bersiva hemû pirsên te bidim. Spas, baş e. Ka ji pirsa yekê dest pê bikim, tu çawa pêwendiyên di navbera Rûsya Federalî û Herêma Kurdistanê de dibînî, çawa dinirxînî? Eceb e pêşketin di wan pêwendiyên di navbera her du aliyan de hene? Wekî ku te jî pêşbînî kiriye, me got peywendiyên me dîrokî ne. Têkiliyên me didomin. Têkiliyên me dostane ne. Têkiliyên me erênî ne. Heta bê mînak in. Çendîn sedsal in dest pê kirine. Ya ku îro jê re dibêjin lêkolîna kurdî bi keda zanayên rûs dest pê kir ku cîhan bi çand an xazîneyên kurd û kevneşopiyên gelê kurd dan naskirin. Em dikarin li vir navê hin zanayên rûs jî bêjin, weke mînak Mînorskî û Jaba. Ew dîplomatkar bûn. نذكر هنا أسماء العلماء الروس مثل مينورسكي أو جابا فهما دبلوماسيان. Ew di nava Kurdan de naskirî ne, bi taybetî Minorîskî. Her wiha Lazarev û Kurduyev ku pirtûkek li ser zimanê kurdî nivîsandine. Em jê re dibêjin Qanatê Kurdo. Hûn bi rûsî jê re dibêjin Kurdoyev. Erê erê Kurdiye. Ev di wî warî de beşdariyeke gelek mezin e. Her wiha dîroknameya Şerefnameyê ku yekem kes bû ji zimanê kurdî wergerand zimanekî biyanî ku zimanê frensî bû. Zanayekî rûs bû ew. Vêga nêzî 200 sal dibe. Bêguman mana 12 salan a serkirdeyên nemir ê Kurdistanê Mele Mistefa Barzanî li Yekîtiya Sovyetê hêjayî behskirinê ye. Ew li gel hevalên xwe ku 504 kes bûn li Rûsyayê man û li wir jiyan û xwendin û kar li wir kirin. Hin ji wan jî vegeriyan Kurdistan û Iraqê ji bo berdewamkirina xebatê û avakirina Herêma Kurdistanê û jinên xwe yên Rûs jî bi xwe re anîn. Ez vê weke pireke mirovî bi nav dikim di navbera her du aliyan de. Ew fêrî zimanê kurdî jî bûn. Hînî zimanê kurdî bûn erê. Têkiliyên me ne rastiyan û ber bi pêş ve diçin. Di warê çandî, aborî, siyasî û fêrkirinê de. Weke mînak kompaniyên Rûsî li vir li Kurdistana Iraqê jî kar dikin. Em ê werin ser wan mijaran lê pêşketinên mezin di navbera her du aliyan de nabînin di navbera Rûsya û Herêma Kurdistanê de. Her çiqasî tu behsa pêwendiyên dîrokî dikî di navbera her du aliyan de lê pêşveçûnên mezin di navbera her du aliyan de zêde nayên dîtin. Konsulxaneya Rûsyayê yek ji yekemîn nûnertiyên dîplomatîk bû ku li vir li Herêma Kurdistanê vebû. Sala 2007 bû. Guftûgoyeke me ya siyasî ya baş heye. Helwestên me yên nêzîkî hev li hemberî pirsên cîhanî hene. Ev ne tenê gotin e, ev zanyarî ye ku min ji hevdîtinên xwe yên li gel serkirdeyên Kurd bi dest xistine. Baş e. Karê karê kompanyayên Rûsî li Herêma Kurdistan çawa ye? Bi taybetî jî piştî cezayên Amerîkî li ser kompanyên Rûsî ku hatine sepandin. Şîrketên Rûsî di warê enerjiyê de li Herêma Kurdistanê kar dikin. Kompaniyên gelek mezin in. Rûsneft û Gazprom ji mezintirîn weberhênerên li Herêma Kurdistanê ne. Weberanîna van şîrketan bi giştî zêdetir e ji 5 milyar dolaran. Hê jî li vir kar dikin. Tevra piştî sekinandina hinardekirina neftê jî kar dikin. Şîrketeke mezin a hevbeş jî heye. Şîrketa borî ye. Boriya ku nefta kurdî pê bo derve tê şandin, ji aliyê şîrketeke hevpar a kurdî-rûsî ve tê birêvebirin. Rûsneft û Kar Group. Bandora cezayên Amerîkî li ser kompaniyên Rûsî bi taybetî Rosneft li Herêma Kurdistanê hebû? Bêguman bandor kir, lê ne zêde. Bêguman bandora van cezayan hebûye. Lê her tim rêk hene ji bo xwezivirandina ji wan cezayan ku berdewamiya karkirina kompaniyên Rûsî li vir li Herêma Kurdistanê belgeya vê yekê ye. Amerîka tu astengiyan ji we re çênake li vê derê? Kîjan astengî? Yanî mebesta min ew e Amerîka tu astengiyan ji karê we re çênake bi taybetî di warê enerjî û di warê neftê de çi li Kurdistanê çi jî li Iraqê. Ceza di warê darayî de ne. Weke mînak di veguhestinên darayî de ceza hene. Swift qestek? Erê erê, Swift û dolar bandora herî mezin li ser wan e. Ji bilî wan pirsgirêkan yanî tu pirsgirêkên din tune ne li pêşiya we? Dibe ku pirsgirêk hebin lê ez wan nizanim. Belê, ez dibînim tu bi xwe weke Konsulê Giştî yê Rûsya Federalî girîngiyeke baş didî pêwendiyên li gel gelê Kurd, civaka Kurdî li vê derê, bi taybetî di gotarên xwe de ku di Rûdawê de têne weşandin, ez jî wan gotarên te dixwînim, bi taybetî li ser jiyana serkirdeyê Kurd Mele Mistefa Barzanî li Rûsya û. Wî Yekîtiya Sovyetê weke welatê xwe yê duyemîn dihesiband. Ew bêhtirî deh salan li Rûsya ma. Belê. Û roleke wî ya gelekî mezin hebû li wê derê. Hûn çawa li pêşeroja pêwendiyên di navbera gelê Kurd û gelê Rûsya de dibînin? Paşxaneke me ya dîrokî ya mezin a têkiliyan heye. Ez ji nola dîplomatkar ku li vir li Herêma Kurdistanê kar dikim, erka min xurtkirin û pêşvebirina têkiliyan, pêşxistina wan têkiliyan û arastekirina wan têkiliyan ber bi paşerojê ve ye. Bê dîrok ne niha ne jî siberoj nabe. Ez her dem vedigerim ser paşxaneya dîrokî ya têkiliyên me. Ji bo ku em ji wê paşxaneyê gavan ber bi siberojê ve bavêjin. Ev jî tişteke xwezayî ye. Ji ber ku ew paşxane nakeve bin bandora acendayên niha. Xwe rista wan çi be, aborî an jî siyasî bin, lewma divê em vegerin wê dîrokê û ji wir ber bi siberojê ve gavan bavêjin. Ji ber vê yekê ez her dem behsa vê mijarê dikim. لهذا السبب أنا دائما أتكلم عن هذا الشيء نعم. Ji bilî pêwendiyên fermî yên dîplomasî, pêwendiyên te li gel Kurdan hene, pêwendiyên giştî li gel xelkê? Bêguman, bêguman. Min li vir heval çêkirine ji xwe re û bi nêrîna min ev dostanî dê bidome. Tevra piştî çûna min ji Herêma Kurdistanê jî. Ev tiştekî pir baş e. Em bi hev re rûdinin, em diaxivin, em li ser mijarên dûrî siyasetê diaxivin. Ev tişteke baş e, tiştekî civakî ye. Di navbera Kurdan û Rûsan de taybetmendiyên hevbeş hene? Gelek taybetmendiyên hevbeş hene. Tevra peyvên hevpar di navber her du zimanan de hene. Weke mînak spas, spasîva, jin, jin e û her wekî din. Baş e. Birêz Konsul, xelkê Kurd, welatiyên Kurd hez dikin serdana Rûsya bikin. Lê ji bo wergirtina vîsa gelek pirsgirêk ji wan re derdikevin. Hûn çawa dikarin alîkar bin? Konsulxane çawa dikare alîkariya wan bike ji bo wergirtina vîza ji bo ku serdana Rûsya bike? Berî her tiştî dixwazim diyar bikim ku deriyên Rûsya li ber hemû dostan vekirî ne. Em jî li vir di konsulxaneya xwe de hemû xizmetguzariyên konsulgeriyê pêşkêş dikin. Di nava wan de dayîna vîzê ji bo çûna nav axa Rûsyayê. Lê yasa û rênimayî hene. Divê em pabendî wan bin. Yek ji wan yasa û rênimayiyan dawetname ye. Girîngtirîn mercê çûna Rûsyayê û wergirtina vîzeyê dawetname ye. Dawetname ji ku derê bê? Ji Rûsyayê. Dawetname ji aliyê kesayeteke diyar ê Rûsyayê ve yan kesekî ve. Ev tişta herî girîng e yan vexwendineke geştyariyê. Belê, ez mikur têm ku di wergirtina vîzeyê de hên tundî hene ji ber bûyerên vê dawiyê yên li Iraqê. Mebesta min DAIŞ û nearamiya siyasî û hin pirsgirîkên ewlekariyê ne. Ji bo wergirtina vîza? Erê, ji bo wergirtina vîzeyê. Her wiha hin pirsgirêkên weke çûna Rûsyayê û bikaranîna Rûsyayê ji bo derbasbûna welateke Ewropî bi awayekî neyasayî derketine holê. Yanî Rûsya weke cihekî tranzît bi kar tîne? Carinan, erê, weke tranzît. Ji bo ku derbasî cihên din, welatên din bibin? Yanî bi awayekî qaçax di ser Rûsya re derbasî welatên Ewropa bibin? Belê, hin tiştên wiha hebûn. Vîza werdigirin ji bo ku di ser Rûsya re derbasî welatekî Ewropî bibin? Erê. Bi vîza Rûsî? Lê ew ne pirsgirêkeke giştî ye, birêz Konsul. Ew gelek kes hene ji bo meseleyên bazirganî, ji bo xwendinê, ji bo turîzmê diçine Rûsya. Erê. Piştî ku diçin careke din vedigerine Kurdistanê. Dikarin vîzeyê bistînin ew. Ew dikarin vîze wergirin? Dikarin vîzeyê bistînin ew. Erê. Piştî lêkolîna belgeyan û bi şertê ku dawetnameyek ji Rûsyayê hebe dikarin. Wergirtina vîza çi qas dirêj dike? Di warê dem de vîzeya bilez ji du rojan bêhtir dirêj nake. Dibe ku vîzeya asayî hefteyekê yan deh rojan dirêj bike. Ez bi xelkê re diaxivim. Hinekan bala min kişand ser wan ofîsên geştyariyê ku li hemberî hin pareyên diyarkirî hin xizmetguzariyan pêşkêş dikin û dibêjin vîze li wan ofîsan tê wergirtin. Lê bi nirxekî zêde weke 700 heya 900 dolaran. Yanî vîzaya Rûsî bê beramber e? Tu ofîsên me li derveyê konsulxaneyê nînin. Tu peywendiya me bi wan ofîsan re nîne. Ne jî navbeynkarên me hene. Welatiyên Kurd ên Iraqê dikarin ji bo wergirtina vîzê bêne konsulxaneya me. Vîze bi çi qasî ye? Ew li gorî cûrê serdanê ye. Ya nêzîkî 700 dolar? Bêguman, bêguman, pir pir kêmtir e. Birêz Qunsul, hûn çi asankariyan ji bo wan kesan pêşkêş dikin ku dixwazin biçin li Rûsya bixwînin? Ev jî gelekî girîng e ji bo wan kesan ku dixwazin biçin Rûsya ji bo xwendinê. Her sal hikûmeta Rûsyayê kursiyên xwendinê li ser erka dewleta Rûsyayê pêşkêş dike. Par hejmara wan kursiyan 70 bû. Her xwendekarê ku bixwaze ji bo xwendinê biçe Rûsyayê, dikare daxwaza xwe pêşkêş bike, bêyî tu navbeynkar an jî ofîsekê. Bi rêya online? Bi rêya onlaynê lîsteyeke diyarkirî ya bawername û belgeyan pêşkêşî malpereke taybet dike û pisporiya xwe jî tê de diyar dike. Hûn salane çend kursiyên xwendinê pêşkêş dikin? 70 kursiyên xwendinê. Îsal 2024 an çend kursî ne? Ji bo îsal sala 2024 an 70 kursiyên xwendinê hebûn. 70? Lê em nizanin sala tê çend dibin. Bê şik kêmtir nabin, dibe ku zêdetir bibin. Em biçin ser mijareke din. Gelekî girîng e, hem ji bo we girîng e, hem ji bo cîhanê, hem ji bo Kurdan, hem ji bo navçeyê jî. Şerê Rûsya û Ukrayna ye. Em jê re dibêjin operasyona leşkerî ya taybet. Ez rojane dişopînim ew operasyonên taybet ku hûn pêk tînin. Hûn îsrar dikin ku li ser wê yekê bêjin operasyona taybet ya serbazî. Belê. Tu helwesta hikûmeta Herêma Kurdistanê beramberî wan operasyonên taybet çawa dinirxînî? Helwesta Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê weke ya piraniya welatên cîhanê bê alî ye. Iraq tevlî siza û dengên şermezarkirinê nebû. Em vê yekê pir bilind dinirxînin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi heman rengî. Niyeta Rûsya heye derbasî Xarkêv bibe? Bi taybetî li hinek cihan hêzên Rûsî nêzîkî 20 kîlometre heta 25 kîlometre nêzîkî Xarkêv bûne. Armanca sereke ya pêşveçûna artêşa Rûsya ya niha ber bi Xarkêvê ve ew e ku Kembereke ewlekariyê di navbera çeperên leşkerî yên Ukrayna û axa Rûsyayê de bê çêkirin. Ev jî ji ber bombebarana tund a axa Rûsya ya ji aliyê artêşa Ukraynayê ve. Taxên sivîlan ku bombebaran dike û şêniyên sivîl ziyaneke mezin dibînin. Bi baweriya min bombebarana bê serûber ji bo tolhildana neserketina wan a li qadên şer e. Rûsya welatekî atomî ye, welatekî mezin e. Ev ahengiyeke baş di navbera Vladimîr Pûtîn, serokê Rûsya û gelê Rûsya de heye. Her wiha hinek welat hene piştgiriya Rûsya dikin weke Çîn, weke hinek welatên din yên Efrîqî jî. Çîn û welatên din dixwazin têkiliyên xwe yên asayî bi Rûsyayê re biparêzin. Lê Rûsya her êriş dike. Lê helwestên bêalî jî hene. Ew deng ji aliyê Rojava hene ku dibêjin Çîn piştevaniyê dike ne rast in. Têkiliyên Rûsya û Çînê ne li dijî tu kesî ne. Lê Medvedev bi berdewamî êriş dike, dibêje, Eger Ukrayna bi çekên rojavayî li nava xaka Rûsya bide, ew ê wan çekan bi kar bînin. Erê, hundirê Rûsyayê. Dibe ku Rûsya çekên atomî bi kar bîne yan jî tiştekî wiha heye? Weke mînak, erka sereke ya artêşa Rûsyayê parastina gelê Rûsyayê û axa Rûsyayê ye. Eger metirsî li ser gelê Rûsyayê hebe, em ê ji bo parastina gelê Rûsyayê hemû amûrên ber destê xwe bi kar bînin. Ez dikarim tenê ev qasî ji te re bêjim. Belê, ka em der ji operasyonên taybet yên Rûsî bi dûr kevin, biçin ser mijareke din. Em dikarin bimînin, pirsgirêk nîne. Bêguman kesek ne li gel şer e. Em ne li gel şer in. Li vir girîng e ku ez bêjim ku em neçar in berjewendiyên xwe û ên gelê Rûsyayê li Donbasê biparêzin. Sedema sereke ya destpêkirina operasyona leşkerî ya taybet jî her ev e. Helwesta Rûsya li hemberî riya geşepêdanê ya di navbera Tirkiyê, Iraq, Îmarat û Qetar de çi ye? Bi taybetî Rûsya jî nêzîkî wê riya geşepêdanê ye. Rêya geşepêdanê peyv jî girîng e. Geşepêdan yek ji peyvên herî girîng e. Em pêşwaziya geşepêdanê dikin, çimkî em dikarin sûdê ji geşepêdanê werbigirin û gelên herêmê jî ji geşepêdanê sûdmend dibin. Em pêşwaziya projeya ku biryar e rê û rêyên hesinî jî li xwe bigire dikin. Ev jî gelek baş e, eger derfet hebe em ê jî beşdarî bicîkirina vê projeyê bibin. Li ser vê projeyê Rûsya bi hinek welatan re ketiye pêwendî yan jî bi hinek aliyan re gotûbêj kiriye? Ez niha nizanim, ez nizanim. Baş, werim ser mijareke din, biçine ser pirsa Sûriyê. Belê. Ez bi xwe xelkê Kobanê me. Ji ber hebûna pêwendiyên dîrokî di navbera Sûriyê û Rûsya de, pêwendiyên wan pêwendiyên dîrokî û stratejîk û dirêj in di navbera her du aliyan de. Dîrokî ye, erê, temam. Hejmareke gelekî mezin ji Kurdan li Sûriyê hene. Hinek danûstandin di navbera Kurdan Sûrî, Kurdên Sûrî û serkirdayetiya Rûsya de çêbû. Ti projeyeke Rûsya ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Sûrî heye? Em ji vê xalê dest pê dikin ku Rûsya li ser vexwendina hikûmeta rewa ya Sûriyê li Şamê li Sûriyê ye. Em sala 2015 bi armanca nehiştina terora navdewletî çûne wî welatî. Em dikarin bibêjin ku Rûsyayê alîkariya Sûriyê û gelê Sûriyê kir da ku nekevin bin destê DAIŞ'ê. Em piştgiriya Sûriyê dikin, Sûriyeyeke yekgirtî, serbixwe û xwedî serwerî û Sûriyeyeke demokratîk û Sûriyeyeke ku tê de rêz li mafên hemû pêkhate, kom, netew û olan û gelê Kurd jî di nav de bê girtin. Lê gelê Kurd li Sûriyeyê ji hemû mafên xwe bêpar in. Weke nimûne, zimanê Kurdî li dibistanan, dibistanên Sûriyeyê nayê xwendin, di destûra Sûriyeyê de yek gotin jî li ser mafên gelê Kurd tune ye. Gotûbêj di navbera opozîsyona Sûriyê û hikûmeta Sûriyê de hene. Dibe ku niha gotûbêj rastiya bin. Mebesta te ji opozîsyonê Rêveberiya Xweser e? Opozîsyona Sûriyê. Îtîlafa Opozîsyona Sûriyê yan jî Kurdên ku li ser desthilatê ne li Sûriyê. Hevpeymaniya Sûriyê. Meselen weke nimûne hêzeke mezin ya Kurdan heye Hesedê. Erê erê. Helwesta we li hemberî wê çi ye? Erê. Gotûbêj û têkilî di navbera hikûmeta Sûriyê li Şamê û hikûmeta xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hene. Bi navbeynkariya Rûsyayê. Ez niha rewşa gotûbêjan nizanim. Ez li vir im û ne li Sûriyê me. Lewma ez hûrgiliyan nizanim. Lê di derbarê projeya Rûsyayê li Sûriyê de prensîba sereke ew e ku em çareseriyeke amadekirî ji bo gelê Sûriyê naxwazin. Em di wê baweriyê de ne ku divê aliyên Sûriyê çareseriyeke guncaw ji bo aliyên hevrikiyê bibînin ku ev yek pir girîng e. Berî vê Rûsyayê projeya destûrekê ji bo Sûriyê pêşniyar kir. Me ji carekê zêdetir hewl da ku alîkariya Sûriyê bikin ji bo dîtina çareseriyekê ji bo pirsa Sûriyê. Ev gelek girîng e, bêyî ku em tu zextekê bikin. Lê bi rêya qayîlkirinê. Em ji vê perspektîfê re kar dikin ku divê gelê Sûriyê bi xwe ji bo gihîştina xalên hevpar şert û mercên guncaw biafirîne. Ji ber dostaniya di navbera Kurd û Rûsan de, gelê Kurd li Sûriyê çaverê ne ku Mosko roleke baş bilîze di çareserkirina pirsgirêka wan de yan jî bikênimanî di çareserkirina wan kêşeyan de ku di navbera Şamê û Kurdên Sûriyê de hene. Bêguman em amade ne alîkariya aliyên Sûrî bikin da ku bigihin çareseriyekê. Ev gelek girîng e û tişteke serekî ye di rêbaza miamelekirina me de li gel pirsa Sûriyê. Em li dijî hebûna biyanî ya neyasayî û destwerdana derve ya neyasayî ne ku li wir heye. Weke mînak Amerîkî li wir in. Tirkî jî heye? Birêz Konsul, gelekî spas. Spasî be. Bi Kurdî spas. Spas, zor spas. Zor spas. Serçava. Serçava bi xêr hatî. Gelekî spas. Spas ji bo vê hevpeyvîna ku te mecala çêkirina wê da min. Li vê derê em vê hevpeyvînê çêbikin. Zor spas ji bo vê hevpeyvînê. Hevpeyvîneke xweş bû. Xweş bû. Û ev jî yekemîn hevpeyvîna min e li gel konsulekî Rûs bi taybetî li vê derê. Bi izna Yezdan hûn ê hevpeyvînên din jî li gel konsulên din ên Rûsyayê bikin. Gelekî spas. Spas ji bo jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Hevpeyvînek bû li gel Qunsulê Rûsî li Kurdistanê Maksîm Robîn bû li Qunsulxaneyê ev hevpeyvîn me ji we re çêkir. Heta careke din bimînin di xweşê de bi xatirê we.